Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Xwedê Teala dibêje pêxemberî silavên Xwedê li ser bin bêje ebdê min. Kî ebda? Ev ê ku ellezîne esrafû ala enfusihim. Ev ê ku îsraf kirî di guneha de û bêemriya Xwedê Teala kirî. Eşkal û enwaê di guneha kirî. Ev ê ku hemî tixûbê Xwedê Teala bezandî. Çi bêjim ya Rabbî? Xwedê Teala dibêjtin bêje wan La teqnetû min rehmetîllah. Bihêvî nebin rehma Xwedê Teala. Bo çi bihêvî nebin ya Rabbî? Înnallaha yexfîru zunûbe cemî'a. Çunkî Xwedê Teala hemî guneha xweş bîtin. Gelê mirova çenda giring e em tewbe bikeyn. Xwedê Teala di vê ayeta pîroz de emelî didete me. Ê dibêjîtin heker gunehê te hing û hingîn mezin bin û hingî zor bin, eger tejî erd û esmana bin û eger bigene bin perêt esmana bigene evra, bes hing û daxwaza lêxweşbûnê li min bikin ez dê li hing û xweş bim. Ez dê li hing û bor im. Gunehê me her çend mezin bin, rehma Xwedê Teala meztir e û pitir e. Xwedê Teala sîfetekê xwe yê kiriye Xefûr, da li me biborîtin. Yê kiriye Efû, da li me xweş bibîtin. Yê kiriye Tewwab, da tewba me wer girît û da em tewbe bikeyn û bi layê Xwedê Teala bi zivrî nebe. Ev rûke Remezan e û delîve ye. Ê divê te nehmîn pêk ve bi zivrî ne layê Xwedê Teala. Xwedê Teala heşt mirovê tewbekar diketin, Innallah yuhibbut tewabîn. Boçî tu heşt mirovê tewbekar dike ya Rabbî? Boçî te ewe got ya Rabbî? Da ebdê dû bi zifir ne vilayê Xwedê Teala. Ma çi dîke vê çendê mestir heye Xwedê Teala heşte biketin? Xwedê Teala hemî gunaha xweş dibîtin. Bes eve nexêr bes eve ne. Belku yubeddilu'llahu seyyiatihim hesenat. Xwedê Teala dê van guneha hemiya dikete bi xêr. Madem Xwedê Teala hendeyê merd e, bêtin em şerm şerm me bigirîtin. Em şerm Xwedê Teala bikeyn. Em zivir neflê Xwedê Teala û dest xwe bilind bikeyn. Daxwazê lê xweşbûnê li Xwedê Teala bikeyn. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşe me day ew ê tewbe bikete li guneha her wekî çi cara guneh nekirî. Madem Xwedê Teala hende heşt mirovê tewbekar diketin, bila ez tuj bibîne mirovê tewbekar, bila em guneha pêlîn, Ruhê me yê mandî bî û derûnê me yê mandî bî, em hesta bi îsrahetê û rahetê nakeyn, çunkî em gelek me gunehê dikirî, barê di guneha yê dikeftê ser milê me, vêca bila em va guneha pîç keyn, tewbe û.